ولایتên Yekgirtên Amerîkayê, Brîtanya û Fransa û Ukrayna daxwaza Rûsya bi derbazkirina Tevgera Ehrar Şam û Ceyşil-Îslam bo lîsteya terorîstan red kirin. Dawan dûrî danûstandinên Cinêvê bixîne. Ev redkirin hat berî dengdanên di vê derbarê de bi du heftiyan li ser daxwaza Rûsyayê. Moskwa Ehrar Şam û Ceyşil-Îslam tometbar dike ku her du tevger girêdayî Daişê û Cebhetin Nusra ne ji aliyê îdeolojî û rêxistin û derayî ve. Li beramber nerîna Moskoyê opozisyona Sûriyayê Mosko tometbar dike ku Rûsya vî awayî dixwaze opozisyonê parçe bike. Li gor yasaya Komîta Sizadanê ji bo zêdekirina rêxistinekê din li ser lîsteya terorê gerek e hemû endam deng bidin û ji ber vê yekê Rûsya nikarî bo Ehrar Şam û Ceyşil-Îslam tevî lîsteya terorîstiyê bike. Li gor Ajansa Rojnamavaniya Fransayê berdevkê şanderê Amerîka got ku sedema redkirina me ji vê daxwaza Rûsyayê ew bû ku ev her du tevger tevlî agirbestê ne û eger em van her du tevgeran tevlî lîsteya terorîstiyê bikin wê bandorek xerab li ser agirbestê hebe di Sûriyayê de. û ev ne dema ku mesela Sûriyayê gortîr bibe. Em hewl didin ku şer bê rawestandin û danûstandin bi ser kevin. Tê zanîn ku Ceyşil-Îslam rêxistineke leşkerî li dijî rejîmê şer dike û Hereket Ehrar Şam jî ji grûpên İslamî yên çekdar e li parêzgeha Idlibê û Bakurê Helebê hene. Hesên Şakir, ARK.